برپرسین پارێزگا هورمزگان راگەهاندن کو د بۆمبەبارانە ئەسکلەیەکێدا لە وێ پارێزگەهê 5 کەسان ژیانە خۆ ji destane. Êriş vê berbangê bo ser iskeleya Benderpol li bajarê Benderxemîr li parêzgeha Hormuzganê hatiye kirin ku li başûrê Îranê ye. Berpirsên parêzgeha Hormuzganê diyar kirin ku di encama êrişa ferokeyên şer yên Amerîka û İsraîlê de 5 kesan jiyana xwe ji destane, 4 kesê din jî birîndar bûne. Di encama êrişê de du belem û otomobîlek li cê bûyerê ziyaneke zêde dîtine û hatine ji nav birin. Ji sibehê ve hetanî derengeya şeva şemiyê çendîn armanc li nav bajêr û derdorê Bûşehrê li başûrê Îranê hatine bombebarankirin. Beriya sibeha îro û şeva rabihorî çendîn caran êrişî ser çend armancan li navenda parêzgeha Bûşehrê hatiye kirin. Ji wan jî nêzîkî balafirgeha bajêr û hersa lengergeha velfercê. Li gorî zanyariyan li taxa Solabada Bûşehrê jî çendîn caran êrişî ser binkeya esmaniya hêzên çekdar hatiye kirin. Bi gotina cîgirê parêzgarê Bûşehrê bo karobarên evlehiyê bi giştî 15 cih li navçeyên cuda yên wê parêzgehê bûne armanc û di êrişan de 4 kesên sivîl jiyana xwe ji destane. Herwiha li parêzgeha İsfahanê çend navçe hatine bombebarankirin û dengê teqînên bihêz hatine bihîstin. Li gorî medya Îranê wêska sereke ya kêmkirina givaşa gazê ya navenda parêzgehê hatiye armanc girtin. Weke medya Îranê belav kiriye şeva rabihorî bo cara sêyem di heftiya rabihorî de firokeyên şer yên İsraîl û Amerîka wêska sereke ya kêmkirina givaşa gazê ya navenda parêzgeha İsfahanê li golana kave bombebarankirin. Hevdem li bajarê Îsfahanê çend binkeyên leşkerî jî hatine bombebarankirin. Saziya karobarên kuştî û birîndarên şer li parêzgeha Çarmehal û Bextiyarî şeva şemiyê ragihand ku di bombebaranên İsfahanê de sê leşkerên xelkê wê parêzgehê hatine kuştin. Di 24 demjimênên rabihorî de çend armanc li Rojhilat, Rojava û Bakurê bajarê Tehranê jî hatin bombebarankirin. Li şeciyên paytexta Îranê vîdyoyên bombebaranan belav kirine û dibêjin bi giranî nav bajarê Tehranê hatiye bombebarankirin. Li gorî raporta medya fermî ya Îranê çend avahî li taxên Saadetabad, Mesûdiye, Tehranser, Çîtger û Setarxan li navçeyên 2, 15, 21 û 22 yên Tehranê cihek li golana Palîzî li navenda ber bi Rojhilatê Bajêr û herwa cihek jî li pişt bargeha serekeya deng û rengê Îranê ango radyo televizyonê hatiye bombebarankirin. Li gorî zanyariyên ku hatine belavkirin li taxa Mesûdiye leşkergeh û avahiyek herwiha li golana Palîziye jî avahiyeke temamkirî bûne armanc. Erosa navçeya Cennetabada Bajêr û zanîgeha zanist û pêşesaziya Tehranê jî çendîn caran hatine bombebarankirin. Çendîn cih li nav parka Yasê Fatimî li Bakurê Rojhilatê Tehranê û çendîn armanc li golana Suhreverdî herwisa duseriya Erteş û taxa Mehelatî hatine bombebarankirin. Êrişan derdora Tehranê jî girte berxwe û li Parçîn û qeleya Hesenxan herwisa Şehriyar û Kerecê jî dengê teqînên bihêz hatin bihîstin. Di 24 demjimênên rabihorî de êrişên li ser çend navçeyên Loristanê jî berdewam bûn. Li gorî zanyariyan yê berpirsekî pilebilin yê spa pastaran jî hatiye kuştin. Berbanga îro careke din jalî İsraîl û Amerîka ve êrişî ser çend navçeyan li bajarê Birûcerdê li parêzgeha Loristana Rojhilatê Kurdistanê hatiye kirin, avahiyek jî bi armanc hatiye bombebarankirin. Di encama êrişên şeva rabihorî de jî li gorî daxuyaniya dezgeha karobarên kuştî û birîndarên şer li parêzgeha Loristanê 9 kesan jiyana xwe ji destane. 5 ji kuştiyan mêrin, 4 ji wan jî jin û zarokin. Ev dezgeh dibêje hemû kuştî xelkê sivîl in. Ew kesê ku li Birûcerdê bi armanc êriş ser wî hatiye kirin navê wî Elî Fûladvend e û li gel çend kesên din di nav wan de Gurokkeça wî jî hatine kuştin. Di zanyarî li ser karê Elî Fûladvend li ber destanîn e. Lê tê zanîn ku berpirsekî spa pasdaran e û di êrişa sala rabihorî de jî İsraîlê êrişî ser cihê mayîna wî kiribû wê demê hevjîna wî hatibû kuştin. Herwiha di 24 demjimênên rabihorî de li nav bajarê Kirmanşana Rojhilatê Kurdistanê jî sê cihên cuda hatin bombebarankirin ziyanên canî û maddiyên zêde li pey xwe îştiye. Beriya sibeha îro yekşemê û şeva rabihorî çendîn caran jalî Amerîka û İsraîlê ve êriş ser çend navçeyên parêzgeha Kirmanşana Rojhilatê Kurdistanê hatiye kirin. Ji wan jî taxa Çeqa Gulan li navenda parêzgehê û bajarê Kengawerê hevdem navenda fermandariya spa pastaran û armancek jî li taxa Hafiziye li nav bajarê Kirmanşanê hatine bombebarankirin.
تنه لطاقا چقا گلان یا ناوند پارزگه 8 کسان و لباجار کنگاوری جی زاروک کی جیاناخو جدستایه. جیگر پارزگار گیلان راگهاند کو درش سر آواهی کنشته جیبونه ده کسک هاتیه کشتن. ارش بریا سبایی رو یکشنبه هاتیه کرن سرگند اسماوندان لناوندان نافچه شفته لپارزگاه گیلان لباکور ایرانی. عبدالقاسم شریفی جیگر پارزگار گیلان راگهاند کو ده انجام بمباران ده 5 کسندن جی بریندار بونه. اراد 24 دمشمیر رابهوری در لپارزگاه خوزستان جی ناوندکی پیوندیان و جهکی نزیکی انبار آوه لباجار 7 کله یا سرب پارزگه حاتن bombebarankirin. بریا صبح ایرو و شب رابهوری چنجاران ارشی سرچند نافچیان لپارزگاه خوزستان لباشور ایران حاته کرن. لگوری زانیاریان درشان دا ناوندک پیوندیان یا سرب دنگ و رنگ ایران و جهکی نزیکی انبار آوا باجار 7 کله بونه آرمانج. به گوتنا برپرسین پارزگاه خوزستان ارشان زیانا جانی لپیخوه نهیشتنه.